Qeyrana darayî dibîte eger ku livîn di bazarê de bi giştî dakevît û kêm bibît. Lê li vî bazarî ku bazarê kirîn û firotina trombêlên kevn e berovajî. Qeyrana darayî livînê xistiye di vî bazarê de û bazarê van trombêlan gerimtirîn bazar e. Di nava pîşangehên kirîn û firotina trombêlan li bajarê Duhokê. Wela bazarê Sewrê dikevin gelekî xweş e. Ê baş bû bazarê Sewrê dikevin. Bes bazarê Sewrê nî nemaye dibêjim min hajeye Sewrê nî kirîn û firotina wan kêm bûye. Û egerê wan jî zivirî ser qeyranê taban. Û xelkî jî gelek pare nemayîne. Hindek parê mehdûd yê ma yê yê diyarkirî 30 wereqe ne 40 wereqe ne. Ewlen ratib nînin. Zaniye jî wez'ê xelkî çekê tek çûye dî qeyran vê qeyranê vê evê anib çekê ha halê we çekê wekî dibêjin yê tek çûy. Pare destê xelkî de nemaye. Vca ma şîna yê tê sera xwe ya giran firoşît. Bi xwe hindekî rat ketî dît bet dete bi sereka 30 wereqa 25 wereqa da şûlî wî nemîte rastiyê. Yek ji xudanên pîşangehên trombêlên serdem jî dibêjîtin nebûna pare û bazarê kirîn û firotina bi qer nêzî 60 sedê kar tê kirin li ser nemana bazarê me kiriye. Alem dê sara xwe ya nî firoşit. Dê pindek pare bo ji ber mînin. An yê deyndar e, an yê qerdar e. Dê sara xwe ya nî firoşit. Ê sareko kevin kirit. Müşteriyê sara nî ne hindê zehfeştiya kevin ya kevin bazara ya xweştir e. Bilakis heta me sareko kevin firot ba 5-0 hatine firotin. 10-0 şerîkat hatine kirîn û firotin. Vê gavkê ya heta yeka 0 tête firotin. Ehtimala 50 sarê reqem kirî têne firotin. Pitir ji 100 pîşangehên kirîn û firotina trombêlan di nava vî bazarî de hene lê weke xudanên van pîşangehan dibêjin rojane dibîtin lê tevaya van pîşangehan nêzî 100 trombêlên serdem nêne firotin lê di vî bazarî de ku bi tenê yek bazar e rojane nêzî sîh trombêlan e têne firotin ev e jî ji ber pêdiviyên jiyanê û nebûna parey. Abdulsamad Rêkanî, NRT, Duhok.